Paşavalno em dixwazin di vê videoyê de Mewlida Kurdî bidin naskirin. Hûn jî dizanin Mewlid berhemek dînî û edebî ye. Di çanda Îslamê û bi taybetî di nav Kurdan de cihekî girîng dikire. Mewlida Kurdî ya yekemîn bi zaravayê kurmanciyê û ji aliyê melayê bateyî ve hatiye nivîsandin. Piştî wî gelek mewlidê din jî derketine holê. Yek ji wan jî ku me li ser kanala xwe jî parvekiriye bi navê Rehberê Xelasî ye. Ew vîdeoya me heta niha 5 milyona zêdetir hatiye temaşe kirin. Gelek kes nivîskar û bi taybetî xwînerê wê mewlidê merak dikin û dipirsin. Me de vê vîdeoyê de bersivên wan pirsan amade kir û em ê bi we re parve bikin. Şevanên hêja nivîskarê Mewlida Rehberê Xelasî Mustafayê Mela Aliyê Ezdarî ye. Bi navê xwe yê fermî Mustafa Turan e. Mustafa Turan navê mewlida xwe ji ewel heta axir Rehberê Xelasî daniye û her wiha bi tîpên latînî jî hatiye nivîsandin. Di latîniya wê de hinek şaşiyên nivîsînê hebe jî hûn bi hêsanî dikarin bixwînin û jê fêm bikin. Hevalno ew parçeya ku we ji Rehberê Xelasî guhdarî kir ji dengê xwîner Muhammed Nur bû. Em ê jî parçeyekî ji vê mewlidê bixwînin û pêşkêşî we bikin. Berê wê em dixwazin vana jî bibêjin, yên ku dixwazin vê mewlidê bixwînin yan jî bikirin, dikarin daxwaza xwe di şîroveyan de binivîsin, em ê alîkariya wan bikin. Ji kerema xwe hûn jî ji bo piştgirî vîdeoya me like bikin, biejbînin û bi nasê xwe re parve bikin. Guhdarî Bavê Ehmed Ebdullahê nûciwan layıqê navê Muhammed pir bişan rind û lew hatê gelek bû bê hîsab bihne lavê arî û karê xerab Wesfê eybê lew li dora wî nebû lew ku nûra Ehmedê pak pêre bû pir şîrîn bû ber dilê bavê xwe ew serdeme dabû di ber canê wî lew Pîr bû Ebdulmuttelib lê wê dizan hêne kir xwe zewcê Ebdullahê can xwest ku jê re bîne jinkê pir delal hem ji malek pir esîl û nan helal Nav temamê qîzê rindê Mekkiya jêr münasib dîke çawe maliya Amîne pak û temîz bû bêqeder hem esîl û nasenîn û muteber Pir şeref dayê Xwedayê lamekan ew neqan jî walidê cimle cîhan Rabû Ebdulmuttelib kir karûbar dawetek gelkê mezin çêkir ji war Xelkê Mekkê tev dahatin dawetê hem nîkaha wan birîn wê saetê Barî nûr ser bû ku zava wê demê da melek tesbîhê Rebbê alemê Pir bi qedirin ew li barib her du zat lew ji wan çêbûye fexrê kaînat ew muşerref bûn bi nûra Ehmedî daye wan ev lew Xwedayê sermedî Barî şeş meh ser wîsala her dukan ew seîd bûn nêv şev û roj her zeman lê ku zava çû diyarê gurbetê Amîne bi hemlê xwe ma der hesretê Çû hat karwanê Şamê da herê boy bibîne hewceyên malda yerê lê nebû qismet werê ew ber bi mal lew nexweş ket mal Medînê bê mecal Xelkê karwan çû bi rêket dilbejan malê Ebdullah di navê şagiran Wextê karwan hate malê ew nehat wî nemadî bav û dê yar û welad
چونکه بازرگان کاروان دا خبر کت ی حزن خاندان لو بقدر لو زحالس چوی یسری بجمال وگر یا او تنهات به هوا